Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal em careke din li we vegeriyan bi xelekekî nû him jî bi gotinekî nû. Gotina îro jî em pê daketine, gotina me dibêje, Ne sar lê tê û ne germ lê tê. Bi rastî gotinekî balkêş jî xweş e, em ê ana ji xelkê xwe, miletê xwe yê Dirbêsiyê bipirsin gelo ka bê çi watê didin vê gotinê. Heydê Selman. Merheba. Ala ser çavê min. Çawa yî? Sax bi elhamdulillah. Halê te wed'ê te çî baş? Baş elhamdulillah. Kêf kêfa me yo em bi rojî nin û em di rok malûm de nin û kêf xweşiya me de bin. Xwedê rojiya te qebûl bike. Em karin te nas bikin? Sax bi rehmet li dê bavê te bi. Navê min Hiznî yî, bavê Adil ez ji Xennamiyê min. Wey ser çava bavê Adil. Tu çawa yî? Halê te baş inşallah. Baş elhamdulillah derdê me hûn sax bin. Sax bi. Em jî hêvî dikin ku tu baş bi. Ya bo gotinek me pêşiya heye. Dibêje ne sar lê tê û ne germ lê tê. Ev çi mana vê gotinê ye? Mana wê zanî çawa? Yanî wek ana însanek ana terî carna dibi ziftan dibe sar e. Wextê dibi germa ne germa lê tê û ne serma lê tê. Eva dikeve orta wê wek Xelîl û Celîl. Yanî mere dimîne heyirî. Yanî tu nema zan tê çawa bikijî yanî. Tu çawa dike ne razî yî. Tu çawa dike erê yanî ne razî yî ev însan e. Erê wallah. Gelekî spas saeta te Sax bi ser serê min. Ez memnûn im vê sekna we û ez kêfxweş im. Wey tu sax bî ya em jî kêfxweş in. Sax bi ser serê min. Ya ahlen we sahlen ser çavê min. Ya ahlen we sahlen. Merheba. Ehla wesehla ser çavê min. Tu çawa yî? Hûn sax bin, elhemdulillah bi xêr hatin hûn. Çi halê te yî tu baş î? Wela elhemdulillah ez baş im. Hûn çawa ne? Wela tu sax bî. Em karin te nas bikin? Ehla wesehla navê min Ebdicelîl e. Ebdicelîl, wey ser çava Ebdicelîl. Tu çawa yî? Rewşa te çilo yî? Wela elhemdulillah baş im baş. Rojî bi te re çawa yî? Wela rojî elhemdulillah. Diqedî? Diqedîne. Wey ji xwe hindik ma xelas be. Înşallah ev çend romane wê xelas bi rojî. Xwedê qebûl bike. Ji me û ji we salih el amal înşallah. Birayê Ebdicelîl gotinek me yî pêşiya heye. Bav û kalê me gotine dibê gotin gotinekî xweş e bi rastî dibê ne sar lê tê û ne germ lê tê. Ev gotin ji çi mana wê ji kêr tê gotin? Bav û kalkê me de ye xebera te yî. Ê wela însanek wexta ku tu başiyê jê re diqedimîne pêr xwe anê nake. Û tu xerabiyê jê re diqedimîne xeber din qebûl nake. Yanî muheyyer e. Yanî ne sar lê tê û ne germ lê tê. Gotin ciyê xwe hatiye. Yanî gotin ciyê xwe hatiye. Te nas kir. Yanî her du alî jî wek bê tu nikare li pêşiya wî bimeşe û ne dikare li paş wî bimeşe. Razîbûn li cem wî tune. Razîbûn li cem wî tune ye. Belê gelekî spas saeta te. Çavê me li wisa li ser serê me. Merheba. Ser çava. Tu çawa yî? Wela tu sax bî. Halê te yî? Wela tu sax Xwedê ji te razî be. Tu çawa ne? Wela tu sax. Destpêkê em te nas bikin. Îsam. Wey ser çava Îsam. Tu çawa yî? Rewşa te çi baş? Baş elhamdulillah tu sax bî. Îsam îro em hatine cem te gotinekî me yî pêşiya heye. Gotina me a bav û kala yî. Gotinekî xweş e bi rastî yani di civatê pir tê bikar anîn. Dibê ne sar lê tê û ne germ lê tê. Ev gotin yanî çi wata wê yan jî ji kêr ji kîjan kesar tê gotin? Ji kesêr tê gotin ewana ti hedef ji wan tune ne. Yanî digê merhelakê tişkê bixwaze ew dest ew tişta gîhaştê ne bîkûn dilî pê nexweşe. Tişnî du wê bixwaze. Yanî mesela ne sar lê tê û ne germ lê tê. Ti hedef jêr tune yî. Ew nizan çi dixwaze. Nizan bê çi dixwaze yanî temamen nizan bê çi dixwaze. Ji ber wê tu çi jêr dike nerazî yî. Çi tu jêr dike nerazî yî. Gelekî spas Îsam saeta te xweş. Sava gelkî xêr. Merheba. Serçava. Çawa yî? Sax bi. Destpêkê em te nas bikin. Nav ez Hesen Hesen Seyîd ji bajarê Dirbêsiyê min. Wey ser çava birayê Hesen çawa yî rewşa te çilo yî baş? Wella baş elhamdulillah sax bi. Orta te û rojiyê çawa yî? Xwedê orta min bû rojiyê baş. Ê Esîna Xwedê qebûl bike. Sax bi. Birayê Hesen, em gotinek pêşiya heyî em îro pê daketine. Gotina me dibêje ji xwe bav û kala gotî. Belê. Dibê ne sar lê tê û ne germ lê tê. Ev çi mana vê gotinê? Ya mana vê peyvê ne bisrin ana va ez zirêqa şixulim. Ez jêr çi bikim yanî ez çilo jêr bikim jî ne peyvê gotê pêşiya yîne. Ez jêr çi bikim ne razî ne. Wexta peyvek pêşiya yîne dibê ne sar te tê ne germ te tê. Yanî wexta tu wek xwe jî dike ne razî, wexta wek ew dibêjî jî tu çê dike jê re ne razî. Erê me ne razî jî. Ev peyvek a bi zilam bi pêşiya îxtiyarê me yê berê digotin. Digot ne sar te tê û ne germ te tê. Gelekî spas, saeta te xweş. Ser çavê me. Malî ava be. Belê guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro em pê daketibûn ji xwe gotina me jî dibêje ne sar lê tê ne germ lê tê. Bi rastî gotinekî pir bi wate ye him jî gelekî tê bi kar anîn. Ev gotin ji kesna tê gotin kesên ku ew bi xwe nizanin bê çi dixwazin. Kesên bê biryar in bê hedef in ji ber wê tu çiqasî jêr bike Tu çiqasî jêr xidmetê bike wê nerazî be. Bi çi rengî tu nêzîkî wî bibe wê nerazî be, wê nerazîbûna xwe diyar bike û nîşan bide. Ji ber ku ew bi xwe bê hedef e, bê armanc e. Ji ber wê ev gotin tê gotin dibê ne sar lê tê û ne germ lê tê. Ji ber wê aciziyê ji bona xwe jî çêdike û ji bona derdora xwe jî çêdike. Guhdarê me ev bû gotina me. Li benda me bin hetanî gotinekî nû, him jî xelekekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.